Cejna Qurbanê tê weka vê demê kesekî dewlemend, kesekî zengîn dixwaze qurban jê bike, bijin û qasa dey heb pezê xurt şeşê bike li feqîr fiqara însanê xizan bela bike. Tabî radike kêra xwe diçe camiyê, diçe camiyê cimaet jî di camiyê de epey qelebalix e. Bi dengê bilind dibê gelo di nava we de misilman tune, kesek misilman tune. Her kes jî Çav kêrê dikeve ditirse tabî dixof dibe. Ew dibê na, ew dibê na, ew dibê na. Kalekî extiyar, yekî misilmanekî xas, saf û ji dil misilman dibê ez heme çi bîye, dibê ka were, bi destî digire wî dibe. Tabî diçe ba malê em bêjin pez, pez jê dikin, hebek jê dikin, dido jê dikin, du gurên, dil û cîgerî her tişt ji hev derdixin. Ê di sê heb çar heb dibire êdî ew jî extiyar e êdî ji quwetê ketiye nikare hemiya biqedîne. Dibê ji xwe yê malê re ê wê ku qurbanê bide. Jê dibê bi Xwedê quweta min ew qe ji vî pê ve ez nikarim. Ya dibê dibe nawe dibê karê min yên cî me dibê na wela ez ji vî pê ve nikarim. Ev dîsa ev ê ku qurbanê dibire radike kêra xwe tabî heywan jî jê kirine. Û tevî kêr bi xwe ne û bi wê kêrê diçe dîsa vedigere camî, em bêjin li mêja esrê ye. Divê Eselamun aleykum, divê aleykum selam. Ya dibê di nava we de tune misilmanek tune, ew ya dibê na, ê din dibê na, ê din dibê na. Û kêrê jî destê kêra destê dîtine tev bi xwe ne, tirsa wan diha zêde bûye. Dibê hebe tune be, ewan vî hevalê me yê ê ku bi cemaetê ve bir çû kaşe jê kir kuşt çawa kir. Wela hemî cimaet êdî bi pêçîka mala nîşan didin. Ev jî tevî kêra bi xwîn ber bi mala diçe. Dibê mala dibê ha dibê ma tune misilmanek dibê camî mala Xwedê de. Mala jî dikeve tirs û xofê. Dibê na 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 dibê na dibê em sê rekat li mêj dikin û zen dikin em bûn misilman dibê.